Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê. Werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê. Vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Kalo ev çi ye? Ew alavê min ê ji bo lêkolînên dedektîfiyê ye. Kalo qey berê tu detektîf bûyî? Çi? Ez naxwazim zêde qala vê meselê bikim. Wexta ez xort bûm min pir tişt dikirin. Carekê min dizek zeft kiribû. We, bi rastî jî Kalo. Di saeta min dizîbû. Lê min bi vê da ser şopa wî. Avayî. Hey tu dixwazî bila ji te re be. Oh, spas dikim. Ez li çi digerim? Of, tornavîdeyek. Ha? Awayî, tu diçî kalo? Erê rast e. Em ê rojekê hew binerin tu bûyî dedektîfek. Haydê em sûcekî ku em dikaribin ku li ser bixebitin bibînin. Temam, lê berê berê ez birçî me. Hey, ji xwe lê, wî. Pirsgirêk çi ye? Ew wenda bûye. Ax. Ew li ku bû? Pireya min a bi mûz di bin doşega min de bû. Ev hefteke min ew di wir de vedişart. Qey yekî ew Ew kê diziye? pireyan bi mûz bidize? Nizanim. Dibe ku di bin doşega min de hûtek hebe. Bi min? Divê em li vê bikolin. Fikrek baş e. Ka bêje tu li çi digerî? Li şopên nigan. Hût ev e? Haydê tesî, hût bi têra xwe mezin e. Diranên wî yê mezin û nexweşkên wî yê tûj hene. Wek di bin vir de tiştek tune be. Hinekan Pureya min a bi mûz diziye. Çîk, hey dizê te kî be jî niha ne li vir e. Haydê. Hûrikê nan, Ev çi hûrikê ye? nan. Wî erê. Hey, em bidin ser vê şopê, wê ev şop me rast bibe cem pureya min û cem hût. Ev hûtekî pir kemarokî ye. Bine, wa li vir e. Haydi. Haydi. Kalo. Xwedê bike, Xwedê bike ew hût ne tu bî kalo. Majalê wisa be hespkê avî. Divê tu wisa kalê xwe tawanbar nekî. Belkî jî wê bi ser pasta xwe dabe. Paste? Heke ê pûre xwaribe ne kalo be, dibe ku ût pîra min be. Qet nakeve serê min ku ew be. Çima nebe? Ew tiştekî heftakê di bin doşeka te de mayî naxwe. Erê, kenê me re bi vî halê wê tê. Fikrek min a pir baş heye ku wê me bi ser ê dizê pureyê de bibe. Çawa? Pir hêsan e. Em li derdora êş dişoxilin jê dernexînin, ê mayî jî ji xwe dizê me ye. Tamam, em ê ê bi guman bidin aliyekî. Na, pêşiyê tiştê ez fikirî me em ê bikin. Tamam dibe ku kê kiribe? Çîk? Bavo, bavo, êdî here. Divê em bi te re biaxivin. Ev rewşeke acîl e. Derdekî we heye zarokno. Me got belkî te alavên ji bavikê hatiye dizîn veşartibe. Alavên hatine dizîn ev çi ne? Erê, belkî jî yekî ji wan dizîbe. An jî belkî bi emanetî biribe. Erê, belkî ji bin doşega min bi emanetî biribe. Emanetî, ma kî yê pirekê bi emanetî bibe? Welhasil bavo, divê em li destê te binêrin. Tamam dedektîfno, a ji we re dest bi lêkolînê bikin. Şopa şekirekî jî lê tune ye. Tesî, destê bavê min hinkî wer mezin in ku wê nekevin binê doşega min. Xebera te ye, lê ev nayê wateya ku destê dayê jê nagihêjê. Dibe ku wexta dayê ode paqij kiribe ew dîtibe. Ma wê dayê çi bike ji pureya beyat? Belkî dayê ew avêtibe ser sergo. Sergo? Ji nav hespên avî kêfa yekî tenê ji pureya re tê. Bi rastî jî ew jî ez im. Min ew dît. Ev ne pira te ye, ev kartoleke xerabe ye. Min got qey ew e. Temam heke diz ne dayê be. Belkî dizê me tîv û tem bin. An jî hûtê di bin doşega min de. Te heya niha qet ew hût dîtiye? Na, heya kes lê nenêre ew dernakeve. Belkî jî divê em feqekê deynin. Fikrek baş e. Ji nav vana wê îlhes hinek ji bi kêrî me werin. Baş e, lê berî her tiştî divê ez hinek tişt bixwim. Baş e em ê karê xwe bikin. Wextê biqede. Oh, baş e. Tu dixwazî qertekê li sandwîça min xînî? Na spas dikim. Êdî pêdiviya me tenê bi hinek êmê feqê heye. Çi? Êmê feqê, xwarina ku wê hût bikişîne ser feqê. Xwarineke çawa? He. Belkî sandwîçek bi kêrê me were. Tu baş dizanî ku ew ji sandwîçan hez dikin. Her kes dizane ku ew ji sandwîçan hez dikin. Bi rastî jî dedektîfî ne karekî hewqasî hêsan e. Baş e, em ê vê deynin û em dûr kevin. Wexta hût were vê sandwîçê bixwe, wê ev niçik bikeve û em ê jî hût zeft bikin. Tema, em ê qutîkê deynin vir. Şopên nigan. Aha! Haydê em wan bişopînin. Wê ev şop me bibe cem qutîkê. Ji xwe li vê binêrin. Wexta lêkolînê ye. Ev tam jî qandê pirê ye tesî. Em li hundirê wê binêrin. Li hundirê wê binêr. Şop. Na, ev naşor in. Bi min divê tu vî karê dedektifiyê bidî min. Hey, ew qutîka min e. Wî Xwedao, ji nav we kê dolaba min talan kiriye? Niha îja ji bo şîvê tiştek nema. Dayê tu meraq neke, va em yarin mehsiya bigirin. Em ê têra we hemûyan mehsiyan bigirin. Hûm. Temam zarokno, Xwedê bikin pirsgirêk dernekeve. Ji ber ku hûn wexta cara dawî çûn masiyan, hew we gîzmak lastîkî û tekerekî kevin girtibû. Hayde em wan zeft kin. Hey wexta em vegerin hûr tune be wê çaxê dizên pirê tîm û tem in. Şopên nigan. Lê ê kê ne? Belkî jî şopên nigên me bin. Em li vê ortê diherin û tên. Ev ne yê min in. Ev şop pir mezin in. Belkî şopên nigê tîm û tem bin. Bide dû min. Şşt! Ev dengê çi ye? Belkî nan dixwin. Lê me nanê xwe gişt xist nav peqa hût. Hey wisa be ew niha. Pireya Pireya Mûsa! Me te di ser de zeft kir. Merheba. A merheba Jeffrey, merheba Zirafa Beg. Hûn li vir çi dikin? Em lêkolînê dikin. Em li tîm û tem digerin. Gelo te ew nedîtine? Awayê li wir in. Sax bî Jeffrey. Şşt, tu pireyê dibînî? Na, divê em hinekî din jî nêzîk bibin. Deng dernexe. Zûka, wek em ji xwe re tiştekî din bikin ha. Çi? Masî girtin? Nîka me ya masiya tune ye. Erê nîka me heye. Tu ji me re dibê nîk. Tu xwe bikujî tu nikarî wê tiştekî bigirî. Min tiştek girt. Min nizanibû ku tu dikarî masiya bigirî. Min jî nizanibû. Pê bike. Ez nikarim. Berxwede, nehêle bila biçe. Masiyo vegere. Ha? Ey, ew masiyê me ye, wî bide me. Hê, helalê hest bê avê. Wey, ji xwe li van xwarinan binêre. Erê, ez bi min xerîb nayên. Wa, ji xwe lê, gêrik ji hinda mala me tê. Ji oda min tên. Ew in hûtên purê. Van gêrîkan pure birine. Ne hûtek tenê ye, bi hezaran hût hene. Erê, mesele hel bû. Wê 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 daye. Oh. Tesî, mala Xwedê ava ku ez bike avî û hûn dîsa li vir in. Dîsa hûn çi li bin guhê hev dixin? Ji sibê de ye ez di vir de mame. Min bibexşîne dayê. Divê me hinek lêkolînên dedektîfî bikirana û. Gelo hûn dikarin min ji vê derê derxînin? Lêkolînên dedektîfî him? Temam, dedektîfekî baş li odeya xwe li erdê feqekê danaynê. Dayê te di binê doşekê de çi dikir? Bibêje, te çima sandwîç xist binê doşeka xwe? Li her derê gêrik hene û pirê sandwîçê xwarine. Me dikaribû êvarê jî ji xwe re bixwara. Avayê ji we re dibêjim hût. Nixwe tu li vir î? Te got li mal tiştek nemaye. Min jî rabû hinek kilîçe çêkirin. Mala te ava bi pîrê. Hestê aviyê biçûk. Tê wê carekê de neqedînî ne? Ma dayê, ey ez nexwim, wê hût werin bixwin. Te fehm kir?